Lûtkeya Çiyayê Dalanperre li sêgoşeya navbera Rojhilat, Başûr û Bakurê Kurdistanê de. Dalanper ji diyartirîn çiyayên navçeya Mirgewera Urmiyê ye li Rojhilatê Kurdistanê, wan dîmenên bê hempa diafirîne. Ji bo vê carê werza biharê û di serî de jî çiyayên serkêş û rengîn yên Dalanperr û Bozê Sîna li navçeya Mirgewera Ormiyê hilbijartine. Navçeyek ku bi qasî bedewiyê girîngiya xwe jî heye. Mêrg û çîmen, kaniyên avê, keviyên berfê û asmanê paqij û şîn. Li vir em hinek bisekinin, demekê ji vê dîmenê binêrin. Ev ne biniya çiya û ne gelî ye ku golên avê yan jî bendav lê hebin. Ev li ser bilindahiya 3000 metran ya çiyayê Dalanper re goleke xwezayî ya avê ye. Ev gera Mam Şêx e. Ger bi devoka herkiyan wate gola avê. Navê Dalanper e em dizanîn ku Bi ezmanê kurdî wateya dal yanî xertel ya helo yek li navê xertel ya heloyê dal e. Wextê em dibêjîn dalan yanî kê cem girê deng. Wextê dibêjîn dalanper yanî ciyê ku Helo ya da lêwê tijîn ya tifere yanî perê xwe lêwê diwerînin ya lêwê tifere. Bexa çandê ew jî ku ew dale lê dijîn bi navê dalan perê hatiye nasandin ve eger em zor hasayî bixwazin bêjin dibêjin hêlûna wan e. Bexa çandê dibêjinî dalan per. Rawestgeheke din li biniya Dalanper û Bozê Sîna, Solava Sûle Dukelê ye. Gelek dîmenên vê solavê belav bûne û gelek rapor li ser hatine çêkirin. Lê ji vê goşeyê ve ev solav bi şêwazeke cudatir derdikeve. Li kelema mêrgewarê hate yanî ew welatê ku mêrgê dibê zor in. Li Mirgewer me Mêrgê Zorê tey bi navbangên jî li meselen li Mêrge Reşê, Mêrge Ziyaretê, Mêrge Falê ewane heman ew keleme ne ku li navê Mirgewer tên ew ku navê Mirgewer in. Belê eslê xwe de Mirgewer be xwestan bî ku mêrî lê zor in bi navê Mirgewer tê nasîn. Ev jî dîmenên çiyayê Bozê Sînan e. Li heman navçeyê li kêleka Dalanper lê çiyayeke bilindtir û befirgirtir. Berfa bi salan ketiye ser hev, şêwaza kewiyên wê yên berfê wiha kiriye ku navek bi heman wateyê ji henavên wan dîmenan derkeve, ev jî Bozê Sîna ye. Ve kurdî de çun em bo rehet gotinê bo rehet bo hindê ku rehettir baxwîn vatî bêjîn Sîna yê bû bêjîn Bozê Sîna hewe ku meselen gelez ya vatî hindê bêjîn Gola Sor, Sorgulê jî dibêjî. Dîroka navên li vê navçeyê hebûne, di serdemên cuda de kî li wan navçeyan nîştecê bûye, kî desthilatdar bûye, çawa Kurda xwe li vê navçeyê parast. Li qernê 23 de teqrîben êdî em dizanîn ku Mirgewer heta Urmê bexşek li Emareta Mûsilê ye yanî hakimê dewleta Îslamî wextê hakimê de li Mûsilê re heta Urmê jî hin deca bin destelata hakimê Mûsilê de ve ve êdî ew hikûmeta rewendî têk çiriya hikûmeta rewendî ve tebdîl bi Beşek li hikûmeta Îslamî ku teht nezerê xilafeta Ebbasî ya xilafeta Bexdayê derket. Vê deverê gelek desthilat guhertin. Di vê deverê de gelek ol û mezheb hatin û çûn. Lê tiştê ku nehate guhertin, kurdbûn û kurdistanîbûna wê ye.